diyar dike ku hemû berhemên petrola Sûriyê di şeş mehên yekem ên îsal de, 2022, gihîştiye 14 milyar û 500 hezar bermîl petrol. Yanî derdora 8300 bermîl petrol rojane. Wezareta Petrola Sûriyê her wiha dibêje hêzên Amerîka petrola Sûriyê didizin, rojane 66 hezar bermîl petrol ji zeviyên Rojhilatê Sûriyê didizin. Yanî navçeyên Rêveberiya Xweser in. Li gor gotina Wezareta Petrola Sûriyê 80% petrola wî welatî ji bo hêzên Amerîkî diçe. Diçe. Wezareta Petrola Sûriyê her wiha dibêje, ji destpêka krîza Sûriyê ve ji Adara 2011 ve heta dawiya şeş mehên yekem yên îsal 2022 kerta petrolê bi qasî 150 milyar dolarên Amerîkî ziyan zerar dîtiye. Di şeş mehên yekem ên îsal 2022 de berhemê gaza siruştî li zeviyên wî welatî gihîştiye du milyar metre sê goşe, bi qasî 11 milyon û 300 hezar metre sê goşe gaz rojane. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê jî parêzgeha Hesekê zeviyên gaz û petrolê di bin destê hêzên hikûmeta hêzên Sûriya Demokratîk de ne, yanî ev qas petrol hûn bi grafîk dibînin. Zeviyên zeviya herî dewlemend ku dere Rimêlan e. Rimêlan mezintirîn zevî ye li ser asta Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Li Rimêlanê roja yanî petrol çi qas heye? 1322 bîrên petrolê hene. Li Rimêlanê 1322 bîrên petrolê hene, ne hindik in yanî. Dewlemendtirîn cihên petrolê li Sûriyê li ku derê? Li Rojavayê Kurdistanê yanî li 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 navçeya Dêrika Hemko ye. Sala 2010 rojane bêhtirî 90 hezar permîl bermîl petrol berhem dianî Rimêlanê. Niha ew berhem bêguman daketiye heta çiqasî 24 hezar bermîl petrol rojane îsal yanî. Rojane çiqas 2 milyon 2 milyon metre sê goşe gaz berhem tîne. Ev Rimêlan bû. Werim zeviyan Swîdiyê. Swîdiyê çend bermîl yan jî bîrên petrolê li Swî bîrên gazê li Swîdiyê hene. Swîdiyê dibêjim yanî dewlemendtirîn cihê gazê li Sûriyê li ku derê li Swîdiyê. Swîdiyê jî girêdayî Dêrikê ye. 25 bîrên gazê li Swîdiyê hene. 500 metre sê goşe gaz gaza pak ji bo elektrîkê rojane berhem tîne. Rojane 116 hezar bermîl petrol berhem tîne. Ew Swîdiyê bû. Werim cihekî din ew jî gelekî dewlemend e, vana hemû li Rojavayê Kurdistanê ne. Şedadê. Zeviyên Şedadê cîpsa û hol jî hene. Rojane çiqas bermîl petrol berhem tînin. Li wê derê rojane 30 hezar bermîl petrol berhem tînin. Zeviya cîpsa rojane derdora 30 hezar bermîl petrol berhem tîne û rojane milyonek û 600 hezar metre sê goşe gaz berhem tîne. Dêrezor heye, Dêrezor jî gelekî dewlemend e. Ev dever hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser Hesedê û Amerîka de ne. Li Dêrezorê hemû berhema zeviyên li wê derê rojane dike 400 hezar bermîl petrol. Zeviya herî zengîn dewlemend Heqil El Umar e yan jî Zeviya El Umar e. Li ku derê ye? Li bakurê Dêrezorê ye, li rojhilatê Çemê Furat e. Mezintirîn zeviya petrolê ye li hemû Sûrî yanî li seranserî Sûrî. Rojane 80 hezar bermîl berhem tîne ew der. Ew ku Heqil Umar bû. Zeviya El Tenek jî heye, duyemîn mezintirîn zeviya petrolê ye li Sûriyê. Li biyabana li Sehraa Şeêtat jî li gundewarê Dêrezorê ye. Ew der lor e. Konîko heye, Konîko we belkî navê wê gelekî bihîst dibe. Li rojhilatê Dêrezorê ye. Mezintirîn kargeha yan jî cihê ku gaz lê derdikeve. Li wê derê jî 13 milyon metre sê goşe gaza siruştî berhem tîne. Ev bû min yanî gaz û berhema ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye û her wiha Amerîkî jî hêzên Amerîkî jî li wê derê ne.